Zêdetir vê mijarê û nêzîkbûna taybetî jî ya Sûrî Tirkî li Rûsyeyê em behs bikîn. Rêya çareseriyê eger hebe di berjewendiya kê de ye? Birêz Hefîz Ebdulrehman çalakvanê mafê mirovî ji bajarê Îsnê Elmanyayê bi rêya Skypeê digel me de. Birêz Hefîz ev demê te baş. Hemî alî dibêjin civîn ya erênî bû. Piştî yanê civîn û lêknizîkbûyîneke nihênî ya ne ya aşkera êdî her tiştek aşkera bû. Bes eger rayê beriya rêya çareseriyê bijim. Çi tiştekî ev e gihandine êk vê carê? Belê, carekî din êvar baş ji te re û ji karmendên kanalê re û ji hemû temaşevanan re. Bêguman her du hêl jî naçar bûn bi baweriya min di rejîma Sûrî ji alîkî de û rejîma Tirkiyê jî ji alîkî din de. Di di vir de rejîma Sûriyê ew du piştevanên wê nî ê herî giran û xurt ewna piştgîriya wa kêm bû. Yek jê Rûsya ku cenga Ukrayna dest pê kir hinkî alîkariya wê li Sûriyê di kêm bû. Alîkariya wê ji hêlê enerjî û pêdiviyên xwarinê wa. Aliyê din ew Em bê eger em bêjin şoreşa Îranî nû, şoreşa jina ku li Îranê hat hildan û ew Îrana beriye ji nava xwe di wek got bê levketî û jevketiyê, evê hişt ku Beşar Esed hinekî wê tundbûna gotinê xwe, rewanbêjiya xwe kêm bike di vê babetî de. Berê Beşar Esed digot nakim bi vê na. Şert û mercî wî giran bûn heta piştî hilbijartinên Tirkiyê bi serî bibin peyre. Lê ji aliyê din dê hêla din ji Tirkiyê di Tirkiyê ji hêla ala yanî ji aliyê wek ku wî bi nav dikir sifir problem bi dewletê derdor bû serê 100% problem bi hemû welata rê yanî em bîra xwe ji Azerbaycanê dest pê bike û heta bi Lîbyayê derkeve û krîza ekonomî û hem ji alîkî di têkçûna zemîna partiya a AK Partî a serok Erdogan tê di problemên ê krîza a a penaberan di hundirê Tirkiyê de û wek kaxezekî îro ku opozisyona Tirkiyê bi kar tîne. Bes Berêz Hafîz eger yani ez biçime ser axiftina te ya destpêkê eger neçariyê eger neçariyê eve nizîkî hev kirbin û civîn dest pê kirbin ser asteka bilind. Asta bilindtir em dê civîna bînîn nêvbeyna her sê welatan de jî ez baştir bêjim nêvbeyna her du welatan de Sûriye û Tirkiye. Bê bê belê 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 bê guman wê bilindtir bibijî. Min dixwest gotina xwe tewam temam bikim. Ev tiştên ku me gotin evna tev li hêlekê bi qasî wan jî ew fobiya kurdî ku li cem her du hêla Li cem her du aliya hişt ku bêhtir ew bikin tê de. Em gelkî mat nemînin. Min jî ji ber hindê berêz Hafîz. Min ji ber hindê gote te çi tiştekî eve gihandîne êk yan jî çi tiştekî eve lêk nizîk kirîne, fobiya kurdî ye. Mebesta min ehe ev bî li dest pêkê te gotiba. Wisa ye. Belê ya kurdî ew ewa ji dehê sala de, ji dehê sala de em pêvajoya têkiliyên va welatê desthilatdar di Kurdistanê de, di her çar parçeyê Kurdistanê de eger em bê desthilatdar in, bê dagîrkirin tê de di zortirîn kîn û berberî û dijminayetiya wa de li ser Xala kurdî digihên hevdû tê de ev na yek. A di dua tê de bi nisbet ji Erdogan re ger em Erdogan wek ew bistînin, Erdogan ne nû yî wextê ku kanalek bi Beşar Esed re vekir. Di dema ku hemû civaka navdewletî teva digotin çareserkirina problema Sûrî, krîza Sûrî, şoreşa Sûrî li Cinêfê biriya Neteweyên Yekbûyî tê dibe dire serî. Di wê demê de wextê ku rejîma Tirkiyê û Erdogan Esîtana û Soçî hilbijartin, ewa têkbirina çareya durist di Sûriyê de bû. Û ez vê carê behsê çareseriya krîz û pirsgirêka Sûriyê bikim. 2023 çareseriyekê em dê bînîn û dê di berjewendiya kê de be çareserî eger hebit? Wellahî a çareseriyê tiştekî berçav nexuya ye. Herêm tev got bêje carna wek dibê li ser sêlek sincirî ne yanî niha em bêjin ji Îranê te dest pê bike û heta bi Tirkiyê di navaroka xwe di hundirê xwe de bi rastî yanî gelkî zor e. Do bû me dît yanî bi tiştek ti tiştekî bi ku merov bi navê wek dezgeh wek muesese Tu bê ji serbest û serbixwe di Tirkiyeyê de nemaye. Fe Tirkî bi Îran bi Sûrî bi Iraq bi eva teva wek gotbêjê di krîzên mezin ve derbas dibin. Tiştê ku wa digihînin hevdu wekî wa hene ê ku wa dûrî hev jî bikin tê de. A di dua lîstvanekî din î xurt tê vê lîskê de heye. Amerîka ye. Em rola wê ji bîr nekin ku Amerîka û hevpeymanên wê ne yê ku li dijî DAIŞ'ê kar dikin. Ser Amerîka berêz Hefîz ez jî behsa Amerîkayê bikim. Dihî jî civîneka beriya vê civînê hebî ew jî civîna ya telefonî ya di nêvbeyna Wezîrê Dervê Rûsyê û yê Sûriyê ewana jî behsa hebûna neyasayî ya Amerîkayê di nava Sûriyê de kir. Hem wê carê jî û hem vê carê jî bi taybetî jî. Her du civînan de Amerîka bêdeng e. Li ser erdê helwesta Amerîkayê çi bi bi taybetî jî li ser vê nizîkbûnê? Bi rastî tiştekî xuya û eşkere di helwesta Amerîkî de tune ye. Kesî ji me bawer nedikir ku Amerîka bi hesanî ji Efxanistanê derkeve piştî ku sermiyanekî mezin ji dirav û mewdan û xwîna leşkerê Amerîkî li Efxanistanê danî me di 24 saeta de hat kişandin tê de. Tiştekî bi tenê dihêle belkî ew kêmbûna asta hebûna wê li ser xaka Iraqî ku kêm bûyî li şûna wê di bakur û rohilatê Sûriyê de hinekî bi cî kiriye. Belkî eva hinekî jêr alîkariyê hinekî bike lê jê û pê de ew yanî di siyasetê de di bahweriya min de wekî ku derbas bûyî tiştekî tê bêjî sabit hebe tune ye tê de vayê Amerîka jî li hember hilbijartina ye ew jî di navbera ê Komar ew gotbêje û wê demokratiya de ewa jî têra xwe dosyayê vekirî hene di navbera wan de ku ev problemê wan bi xwe jî hene. Kurd Kurd çi bikin eger heta eger destkeftên kêm jî nû ket destê wan de bin çi bikin ji bo parastina navçeyên xwe destkeftên xwe yan jî destkefta mezintir lê bikin? Rêka li ber Kurda çi heye? Rêka li ber Kurda bi rastî yekrêzî ye. Di baweriya min de yekrêzî yek tê de ye. Ya di dua rakirina xalên ku yanî wê tirsê li cem kesê hember wa tê avakirin. Yanî anaka heta niha partiyekî bi tenê li Sûriyê ji partiyên me yê Kurdî negotiye serxwebûn û rizgariya Kurdistanê. Rast e. Bes tirsek heye dimîne di navbera wê de. Ew ne zelalbûna têkiliya yan bi rejîmê re yan bi opozîsyonê re yan bi yanî ew nezelalî heye eva hêlek. A di dua daim wekî hêza a qels li ser masê rûdinê. Mixabin ma dêmek perçe ne wek hêzek qels rûdinê. Dêmek perçe ne. Eger yek biryar be wê çaxê wê ew be. A di dua bi nisbet ji meseleyê rêveberiya xweser re problemek heye bi rastî. Heta bi Amerîka û Ewropiyan re jî ev sembolê ku tên hildan, sembol û wêne û al û ew jî eva problemekê çêdikin. Bahaneyekê dixin destê Tirka de ku vay nîşanê wan li ber destan e. Ew kesê yê ku bi li gor yasayê we terorîst tên xuyakirin vay alê wan. Hefîz Ebdulrehman, çalakvanê mafê mirovan ji Îsn ji Almanyayê bi rêya Skypê hîn germa dabûn. Gelek spas bû.